Li bakurê gundewarê Hemayê, Artêşa Azad bargehên rejîmê li gundê Xinêfîs û bajarê Miherdê û Selemiyê û rêbendên Zilîn û Zelaqiyat bi topên girad armanc kirin û di encamê de gelek leşkerên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Her wisa li başûrê gundewarê Hemayê, li gundê Tel Der Artêşa Azad di xefkekê de sê leşkerên rejîmê kuştin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajar û bajarokên Îdûn û Lehaya, Letamîna û Keferzêta bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Himsê firokeyên rejîmê bajarê Telbîsê armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Her wisa firokeyên rejîmê bajarê Restem bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de jinek û zarokekî jiyana xwe ji dest dan û hejmarek ji sivîlan birîndar ketin. Li Helebê li taxa Eşrefiyê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de du leşkerên rejîmê hatin kuştin û sisiyên din hatin dîlgirtin. Di heman demê de Artêşa Azad bargehên rejîmê li taxa Silêman li Helebê û Sînaa bi mûşekan topbaran kirin. Her wiha firokeyan taxa El Meyser, Homid û Seyf El Dewlê bi bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û gelek malên welatiyan hatin rûxandin. Li Şamê li taxa Cober, li eniya Menaşir û Erfe pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wiha tîpa Feyleq El Rehman yê li Şamê û gundewarê wê ragihand ku di pevçûnên li derdora Cober de gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de li rojhelatî gundewarê Şamê, li bajarê El Merc pevçûnên giran di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn.